زرامي هوات فيار موانا بحوار ما يا حير ما وفاتا وبوانا ما أسه فهيا لسان بيوطانا يا إصاي جایەکی بفکرن که به هەموو هێبەتا خۆ بوویە پارازوانێ باژارێکی پشتا خۆ پێگەرم کردیە. باژار لەسەر پشتا چیا ئاوا بوویە و گوه دایە چیرۆکên çiyê. Geh çiyaya alîkarî ji bajêr re kiriye, geh jî bajar alîkarî ji çiyê re kiriye. Çiya bûye bajar bûye çiya. Ev bajarê ku çiya ji xwe re kiriye stargeh elbet şirnexe. Hin çavkarî dibêjin ku beriya tofana Nuh jî bajarê Şirnexê hebûye. Li gor lêkoyneran keştiya Nuh li ser çiyayê Cudî veniştiye û dibêjin ku hê jî bermahiyên keştiyê li ser çiyayê Cudî hene. Piştî tofanê Nuh bajar ji nû ve ava kiriye û navê bajêr jî kiriye şehrî Nuh. Şaristaniyên ku Şirnex wekî stargeh hilbijartine her wiha gelek navçeyên wê jî wekî paytext bikaranîne. Babilan gundekî li Cizîrê, İmparatoriya Gutiyan jî gundekî li Slopyayê wekî paytext bikaranîne. Şaristaniyên dinên li vê herêmê jî bicih bûne wekî Medî, Asûrî, Persî, Sasanî, Emewî, Abbasî, Selçukî û Osmanî ne. Ji ber ku gelek şaristanî li Şirnexê û navçeyên wê niştecih bûne, gelek bermahî jî ji wan mane. Yek ji wan cihên hêjayê dîtinê jî xerabeyên Finîkeyê ne. Xerabeyên Finîkê ji du kelehan pêk tên, keleha hundirîn û keleha derve. Ji ser rêya Şirnex û Cizîrê bi qasî 12 kilometreyan dûr e. Li cihekî berfireh hatiye avakirin. Mizgefta di hundirê kelehê de li cem dimîne her wiha gelek şikeft û bermahiyên din jî hene ku di nav kelehê de hatine bicihkirin. Lê mixabin gelek beşên kelehê negihîştine roja me. Dema ku bahsa bajarê Şirnexê tê kirin, divê qesra li ser kaşekî û li ber çemekî hatiye avakirin û bûye mijara çîrok û stranan ang û qesra Alodîno nêjbîr kirin. Qesra Alodîno li herêma Botanê li gundê Bafê yê bi ser herêma Hezexê ve ye. Qesra Alodîno li ser çemê Dicleyê hatiye avakirin û roja me de tenê wekî odeyeke qesrê tenên maye. Hemû beşên qesrê û banê wê hilweşiyane tenê wekî kavilekî hebûna xwe diparêze. Li derdora Qesra Alodîno keleheke din jî heye ku barê dikşîne ser xwe. Qesra Alodîno di bin kelehê de hatiye avakirin. İhtimal heye ku Alodîno û heval an jî şêniyên herêmê li wê derê jiyabin. Ji xwe niha beriya ku em derbasî vê avahiya niwaze bibin, em hinekî bahsa çîroka Alodîno bikin. Her desthilatdarên zordan dibin sedemên pêşketina lehengên civakî. Li herêma Botanê jî lehengek dibe dengê neçariya gel û li dijî desthilatdaran mafên civakê diparêze. Helbet ew kes Alodîno ye.
بگوتنeke dinê robin Hoodê Kurdan. Tê texmîn kirin ku di sedsala şazdemîn de Elodino li herêma Botanê jiyaye. Ji ber neheqiyên ku li gel dibin, serî li rêveberên serdemê hildaye. Çîroka wî jî ji wan serdeman heta roja me di kilamên dengbêjan de gihaye nifşên nû. Elodino xortekî xizan e lê bi camerî, durîstî û cengaweriya xwe li herêmê tê nasîn. Ji ber ku welatiyên li herêmê di nav xizaniyê de ne û li gel vê yekê jî bacê didin dewleta Osmanî û axayên wê serdemê û ji ber vê yekê wisa aciz in. Ew dibîne ku bi vî awayê jiyan nadome û gelê bafê li derdora xwe kom dike û dibêje wan em ê li dijî neheqiyê serî hildin. Bila hinekî ji qirika axa û began kêm bibe. Elodino û hevalên xwe zincîrên dirêj û stûr davêjin çemê Dicleyê û rêya kelekên ku di wir re derbas dibin dibirin. Xwarin û tiştên giranbiha ji wan distînin û li gelê xizan belav dikin. Helbet li hengekî ku li gelê xwe bifikire ji aliyê gel ve pir tê hezkirin. Lê belê dewlemendên ku kaniyên wanên avê diçikin ji vê yekê aciz dibin. Dixwazin Elodino bikin xefkekê. Bi alîkariya xulaman Elodino dixin xefkê û dibin cem Mîr Mihemed ango dibin birca belekê. İşkenceyeke pir zêde li Elodino tê kirin. Jê êşê çavên wî sor dibin, lê dilopek hêsir jî ji wan çavên wî nabare. Piştî işkenceyê Mîr Mihemed diçe cem Elodino û jê re dibêje ka ji min re bêje rewşeke ji vê rewşa te zehmettir heye li ser vî rûyê erdê. Elodino dibêje, belê, êşeke ji vê mezintir heye. Hege rojekê mêvanek were mala te û tiştek nebe ku tu deynî ber mêvên, tu û hevjîna xwe bi çavên şermok li hev binêrin, ji vê rewşe wê tiştekî zehmettir tu nebe. Piştî vê gotina Elodino, Mîr Mihemed wî dibexşîne û dibêje wî azad bikin. Lê mixabin birînên Elodino xedarin, li gel ku tê berdan jî jiyana xwe li wê derê ji dest dide. Gotinên wî yên dawî di her serdemê de bûne bersivên neheqan û dilê gelên bindest bi kilamên derbarê Elodino de her tim germ dibe. Her çiqas derbarê kelehê de agahiyên zelal tinebên jî bermahiyên kelehê zêde balkêjin û hêjayên lêkolîneke berfirehin. Li derdora kelehê gelê şikeft hene. Dibe ku şikeft di serdema xwe de wekî malan jî hatibin bikaranîn. Her wiha balkêşe ku di nav van şikeftan de sarinceke pirmezin jî heye. Ji serdema hatî çêkirin heta roja me tu tiştek bi vê sernicê nehatiye. Ya herî balkê jî ew e ku digel ku li herêmê kevirên bazalt nayên peydakirin jî di sûrên kelehê de kevirên bazalt hatine bikaranîn. Kevirên bazalt weke kevirên çiyayê Qereşdaxê ango kevirê Amedê tên zanîn. Hem ji ber ku ev kevirên bazalt mezin û giran in û hem jî ji ber ku li herêmê peyda nabin, mirov çîroka avakirina vê kelehê bêtir mirax dike. Li pêşiya mirov rêyên teng rêz dibin. Çiyayên asê hembêza xwe vekirine ji bêbûnan re. Dengê xwe berz dikin, xweşikbûn û ewlehiya xwe vedibêjin ji mirovan re. Ji zinaran netirsin. Aso li benda we ne. Bextewarî û rojên xweş û geş.
Derenceyên bi destkariya mirovan hatine çêkirin, mirovan ber bi van şikeftan ve û ber bi van zinaran ve hildikşînin. Di nava tehtan de derence hatine kolan an jî ji bo hilkişîna berbijor ve ev derence hatine çêkirin. Di derenceyan de ne serî heye ne jî binî ji xwe ya balkêş ew e ku derence nagêjin tu deveran. Ji ber vê yekê çêkirina derenceyan çîrok û bûyerên balkêş tînin bîra mirov. Gelo ev derence ji bo bazirganiyê hatî çêkirin an jî tenê ji bo hilkişîna çiyanan. Ji ber ku Şirnex jî bajarekî pirçandî ye, gelek mîmariyên baweriyên cuda hene. Ji bilî mîmariyan gundên Süryaniyan, mîmariyên wanên dîrokî her balê dikşînin ser xwe. Ji nav cî û warê Suryanan gundê Basbirînê yê li herêma Hezexê bi dîroka xwe ya kevnar û mîmariyên balkêş hêjayê lêkolînên berfireh e. De tê gotin ku li herêma Hezexê gelek bawerînas nivîskar, helbestvan, hosteyên destxetan û kesên bi pirtûxaneyan re mijûl bûne pêşketine. Bi taybetî jî 25 dêrên li derdora gundê Basibirînê ji şeniyên herêmê re bûne wekî dibistanan. Gelek mirovên bi olê re alaqedar, nivîskar, keşîş û rahîb an li vî gundî pêşketine û derketine an jî li vê derê jiyane. Yek ji berhemên herî serkeftî pirtûka bi navê veşartin. Li herêma Turabdînê gundên ku Suryanî lê dijîn roj bi roj kêm dibin. Her çi xas hin welatiyên ku li Ewropayê dijîn berê xwe didin gundên Suryanan jî jimara wan gelekî kêm e û vê rewşê gundên Suryanan berovajî nake. Yek ji giringiya gundê Basibirînê jî berxwedana wana li dijî qetlîama Seyfo ye. Di sala 1915 de li dijî Suryanan êrişên qirkirinê pêktin. Ji ber berxwedanê ji hemû gundên derdorê Suryan tên gundê Basibirînê û li dijî qetlîama Seyfo li ber xwe didin. Lêbelê ji ber êriş, qetlîam û tundiyan roj bi roj Suryan dev ji gundên xwe berdane û çûne Ewropayê. Hostetiya Suryanan ya li ser qewartina keviran xwe dest pêre dîrokeke gelekî qedîm. Li gundên Suryanan mirov dikare bê hostetiya wan li goristanan û li dêran bibîne. Bi taybetî jî gundê Basibirînê bi hostatiyeke newazê ya keviran hatiye estetîzekirin. Li gundê ku ji bilî dengekî nermikê bayê pêve tu deng êdî lê nemaye, malên kevirîn hê jî şahediya wê dîroka şên dikin. Heye piştî zayînê di sala 57 de ji aliyê Suryanan ve hatiye avakirin. Li gel ku pir ji berê de maye jî îro hê jî wekî parezgehekî têvkaranîn. Ji ber ku li herêmê pir Suryan hebûne, gelek dêr û gundên Suryanan hêl navçeya Hezexê ne. Dêra Mordodo ya li gundê Basibirîn jî li gel ku dêr pir kevnar e hê jî nû ye parêzgeheke girînga Suryanan e. Tevahiya dêrê ji kevirên qeyîm hatiye çêkirin, vê yekê jî kiriye ku dêr bi awayekî salem bikêje roja me. Ege hûn berê rêya xwe bidin van cihê ku rêya we vê derê ket hûn ê bikaribe bibînin. Ev der jî li Cizîrê medreseya Sor e.
متن باسا دیروکا ویا هجای دیتینه کریه لی شرنخ ده تنه به دیروکا خو نافداره. خوزایا ویجی جشنین هرمی و گشتیاران ره سدما بختواریه. شرنخ باجاره که دیروکی و خوزای به هفره دهونه. همو میماریین و ین دیروکی بری خوددن خوزایه. آن لهمبر وان روژ دچه آوا آنجی لسر زوزانان خوابا کرنه آنجی چم دبر وان برماهین دیروکی را دهرکه. ودبدا حمد شهد عشاق قصریک جی وارگه که وسایه که وکه جیه کی گران بها دبر جمدی خاطی آوا کرن. لقصریک پیکر برماهین باجاره کی و چیروکین آوه هنه. دمکی معزوانیا شهرستانیان کریه. آنا هاجی معزوانیا شنین هرمی دیگه لورا جبو گرو گشتی جیه کی گران بهایه. اگر روژه کی و بری خو بدن بدره لقصریک لنگی خود تخم به آواهی نکاتجم. ماسیین که شجم دردکوین جی لوی دره دپیجن و چایه که جی لسرتفیکت چه دکن و خواه به دنگ و رنگ خوزایه و دردتن. وکی که من دستپیک ده جی گوتی جبر که باجار شرنخی جگلک شهرستانیان را معزوانی کریه گلکی باجاره کی پرچاندی بویه. لی دو وقت کی ده که وقت کی ده دوره سوریانان بچاندا خواه اف باجار شرنخی دولمنتر کرنه. هرچندی ایرو گندو دیری وان هبن جی جبر سدم سیاسی جمارا سوریانان جمارا گلدانان لوی دره گلکی کم بویه. به تایبتی سوریانی و گلدانیین که لنافچه هزقی بونه آنها حول ددن دیسا وگرن و باجار شرنخی بخملینن به چاندا خواه. جارنان مروف دخوازه بری خواه بده وان گندان وکی گندکی گلدانان بسپینه گندکی سوریانان والمالين وانين بميماريه كتايبت هاتنه چكرين وصا بنيره لفيدري روج ببورن لي مروف هاي جدم و دوران تنبه سري سبهان بزنگلا ديري هشيار ببه لناف وان بخچين ديوارين كويري ده دناف نباتان ده بگره لسر وان شانشينان چند کلیه که سیستا و بریوار کی جی تماشا کرنا روژا که خاطران جمد خوازه. هر حولدانا راوه کرنا باجر گوتنان درشتر دکه ناهیله که باجار به تمامی بیوه گوتن. کم دمینه، کم دهیله. دیمنین لناو خیالان کمن. خیال تیری ناکن که مرو حیس بکه. لی ریا و دریجی، ریا و باجار جی لبرویه لگل که دستی ما جشرنخی نبه جی ما چند دیمن کم کرن جبو خیال کرناوی جبو هن خیالین خواه جیا دیروگ و خوزا بکل جانه که لبنداونه کم معزوانی آوه بکن